Belê evar baş Dilbixwîn ez niha li kampa Dara Şikranê me. Bi rastî vê carê wek ku diyar dibe xelk li vê derê giş jiviyanê nehatine behsa êşa xwe bikin bêjin wela kehrebe tune av tune ev tiştî hanê bi rastî em hey du saet em digerin nav Penaberan giş behs dikin bûyerên li Rojavayê Kurdistanê deqe bi deqe wan nûçeyan dişopînin. Tişkê dipirse di ew ew bersev li cem heye her yek li gorî nerîna xwe wê bersevê dide. Bi rastî me jî me xwest em vê carê em nerîna wan bistînin. Ew çi dibêjin çi difikirin nerîna wan çi ye ser ew bûyerên ku vê dawiyê li Rojavayê Kurdistanê diqewimin û helwestên Tirkiyê ku dixwaze Navçeya Aram, Herêma Aram li Sûriyê ava bike. Ji bo li ez dixwazim yekser herim cem Adil bixwîn ber ew biaxivin ji ber ku bi rastî jimarek mezin ji wana civiyayî ne. Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Hayê te ji wê heye ku Tirkî dixwaze navçeyekê aram li ser sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê ava bike? Belê, silav û rêzê min ji Rodaw re hene û Serok Mesûd re hene. Wellahî êşa me Kurda tev de yek e û em zanin ku û Tirkî bi navê DAIŞ dixwaze derbekê li me xê, me Kurda xê û em dijminê xwe nas dikin û dijminê me tev de Kurda yek e. Her çar parça jî. Û gerek em rêzbûna xwe bikin yek. Gerek em tev de bin yek. Gerek em dev va sifatê xwe biqerin. Gerek em tev de em bakin yekîtiyê. Yekîtî yekîtî yaxî nexweşiya me ev nexweşî name çûba. Em recayê ji miletê xwe dikin ku em bibin yek. Belê yanî bi nerîna te ew mebesta Tirkî çi ye ku derbasî Sûriyê bibe wê navçeya aram ava bike? Ew mebesta wê ne dixwaze li me li PYD'ê xe. Ew ew dişkayê ne PYD ne DAIŞ e. Ew bi navê DAIŞ dixwaze derbasî Rojava wê bi navê DAIŞ dixwaze gol mexê. Belê. Tu çi difikirî? Nerîna te çi ye ser vê helwesta Tirkiyê ku dixwaze wê herêma ava bike, ew herêma ku derbasî nav erdê Sûrî de ye? Belê Tirkî berê berê de dijminekî esasî ji miletê Kurd tev der e. Tirkî heke bixwaze DAIŞ biqelîne bila di welatê xwe de biqelîne, bila sînorê xwe asê kên de werê di Rojava de. Rojava de îro berxwedanîk heye, îro şehîd heye, muqaweme heye, milet serketiye. Bi fedlê xwîna şehîda fedlê xwîna şehîda avakirin çêbûye ber û yekîtiyê biratiyê çê. Tirkî dixwaze vê yekîtiyê hilweşênê û înşallah qet qîma me nayê Kurd bi şekil am. Heta ji me werê bila biratiya xwe xurt dikin û yekîtiya xwe xurt dikin û em hêvî dikin ino berevanî çê bê di welat de destekî biratî xurt. Ber ne bi yekîtiyê bê serkeftina miletê Kurd nîne. Bila li şehîdê xwe xwedî derkevin, miletê xwe li axa xwe xwedî derkevin. Em hîvî kin ev nakokî neqeba tev demê û ene kesê de jî rabin. Bes e milet hemû şeridî, milet qelana milet hat. Yanî gelekî tedarî li me hatiye û em hîvî dikin ev nakokî rabin, yekîtiya xwe xurt bikin. Heta kengî va? Belê ez wê wê ji te re bêjim, dixwazim bersivê ji te bigirim. Yanî Tirkî got derbasbûna Ku derbasî bixwaze derbasî navbera bêjin ew navçeya ku navbera Efrîn û Kobanê de. Nerîna te mebesta ew e yanî ku wê wê navçeyê de xwe tên ser û çima ew êrişî hanê ana ku ku tên kirin ana ser DAIŞ. Tamam îro hikûmetê hikûmetî Tirkiye netewperest mebesta wê ew e Kurd in ne Tulayî ve girêdayî be ne tulayî dî mesela Kurd bi temamiyê xwe bi ser hêza xwe vê Kurdistanî ve Tirkiye dixwaz destwerdanekê bidê herêmê Başûrê Kurdistan bidê Rojavayê Kurdistan mebesta wê ne DAIŞ'e dikarê bi arî koalisyona navnetewî re êrîşê xwe li ser DAIŞ'ê pêk bînê lê mixabin ew mebesta wê bû feqet bo Kurdaya dixwazê navçeyeke aram di navberî Kobanî û Efrîn de ava bike di Cerablus û Mar'ê de. Ev nake du tesîrê wê hene. Her tim ku em dibînin Tirkiye dikeve zextekê de, di bin zextekê de giran dibe ji milê Kurdan ve dixwaze gavekê biavêje, ev gav ji bo pêşerojeke mezin diavêje. Bes ser deh sala, 20 sala ser pêşerojê ve diavêje. Ew du du leve ye. Yek jê mesela gava werî ev navçeya aram ava bike tesîr zexteke mezin ser herêmê Başûrê Kurdistan dike. Yek jê mesela heke Rojavayê Kurdistan bi temamî ket bin destê hêzê me yê Kurdistanî de ji Dêrkê hetî Afrîn heta Derya Spî, Dikarî xetê xwe yê naftê bi rêya Derya Spî ve bikişêne ser welatê Ewropa ve. Wexta ku ev navçe aram ava bike wê dê Herêma Başûrê Kurdistanê me karê bûye rêyê ve him tîcareta xwe bike him bi nefta xwe bike bi sotemeniyê ve bibe welatê Ewropa an jî jê ve bîne. Ev tesîrek ser li Herêma Başûrê Kurdistan li ser milê Rojavayê Kurdistan ve naxwaze Tirkiyê dît hikûmetê Tirkiyê dît Rojavayê Kurdistan bi dest hêzê me yê Kurdistanî ve bi zor bi destkeftî bi destê hêza ve tê. Naxwaze ev tişt di nav wa de çêbê. Yanî wek ku me dît Girê Spî Kobanî hat rizgarkirin ji milê hêzê Kurdistanî bi temamiya xwe ve berê xwe dan Cerablus û Mar'ê da ku derkevin hetê Deryayê Spî. Lê mixabin Tirkiyê xwest vê navçeyê aram tê de ava bike ji bo Rojavayê Kurdistan veqetînê. Tu êde nema girêdan nav wê de çêdibê. Tirkiyê her tim bi xita dikeve zextekê de vê gavê diavêje. Wek ku em dibînin ser wes'ê Bakurê Kurdistanê mesela HDP bi ser ket bi gelek bû bû hevalê AKP'ê bû avakirina Di hikûmetê Tirkiye ji vê yekê jî Tirkî naxwazî mesela tiştek destkeftiyek bi Kurda ve werin. Ev jî zextek zor ser Kurda ye. Em dixwazin hêzê me yê Kurd çi Rojavayê Kurdistanê bê çi li Başûr bê li Kurdistanê bi temamî yekrêziyek bê, dengek bê heta ku em bi. Belê spas. Belê Dilbixwîn bi rastî jimar gelek in giş dixwazin biaxivin nerînê xwe bêjin li ser va bûyerên ku diqewimin bi taybet yanî ez dixwazim li vê lekê tu jî dixwazî biaxivi. Li bûyerên ku li Rojavayê Kurdistanê diqewimin ana ew teqînê ku çêdibin ew çike tu girêdanê di nava dibîne tiştê ku li ser sînor dibin nav Bakurê û Rojavayê Kurdistanê teqînê ku ana li Rojavayê Kurdistanê diqewimin. Ev teqînê diçêbin ev Tirk û ev kesê DAIŞ ew dibînin aramî di menatiqê me yê Kurdî de heye. Vêca piştgiriya va hêzê va hêzê te derew dikir xelkê defişînin divê aramî nemînin li menatiqê Kurdî de menatiqê me yê Kurdî jî dimîni penaber ji wek Dêrê û Reqaya û hemî hatî re menatiqê Kurdî de cih bûne. Naxwaze aramî li menatiq ew jî wek Hemsê û Hemayê hemî werin wêran kirin. Ev Tirk destpêkê de em em vê êrîşa Tirka ser gelê me yê Kurd em şermezar şermezar dikin em neletê lê ênin. Ev ne cara yekemîn e Tirk wek gotî piştgiriya hêzê tundrew dike wek piştî Ixwan Mislîmîn girt li Hemayê de ew kir niha piştgiriya DAIŞ dike dijî da. Niha xîlaf ketiye neqaba peymana navdewletî de û Tirkî de Tirk ku peymana navdewletî divê Kurd cîranê wê bi, Tirka divê DAIŞ cîranê wê bi. Û zor spasiya qenata Rûdaw ku. Belê Dilbixwîn wek gotegot em nerînên cuda cuda bûn. Belê Dilxwaz Behlewî zor spas ji kampa Dare Şikran.